Ji bo gotûbêjkirina hevkêşa siyasî li Rojhilatê Çemê Firatê û dawîn pêşhatên ser erdê, ez ê berê xwe bidime Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel min e. Birêz Beşar Dembaş, berî ku em behsa hevkêşa siyasî bikin, dixwazim te berçavrûniyekê te jî bidê ji ber çi li ser zarê Midariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî em bêjin daxuyanî têne belavkirin. Mebesta wan ji van cure daxuyaniyên ku dûr ji rastiyê ne çi ye ku yê belav dikin? Birêz Beşar eger dengê me dibihîzê mebest ji belavkirina mebest ji belavkirina daxuyaniyan li ser zarê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê an jî em bêjin armanckirina Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di rêya daxuyaniyên dûr ji rastiyê ve Çi ye? Dixwazin bigihine çi û dixwazin ango çi ji Encûmena Niştîmanî dixwazin? Ê wela dibêjim yanî tişta ji encûmenê tê xwestin encûmen xwe ji ber nade alî çi li ser Seîdê van Tevdemê bi PYD'ê bi ev mubadiratê dibin û çi li ser Seîdê kar û xebata wekî dijî encûmen karê xwe berdewam dike. Encûmen têkiliyê xwe dike karê xwe dike li der li hundir di riya komîta eleqata re salatê xwe tiştê xwe dike. Hey'a Rîase vê taliyê di bi rastî gelek kar û xebat û û çalakî kirin û li hundir jî kar û xebata xwe berdewam dikin û rûniştinê xwe û civatê xwe û beyanatê xwe û tiştê xwe derdixînin. Mewaqifê encûmenê zelal in, mewaqifê encûmenê helwestê wê zelal in, helwestê wê siyasî, helwestê wê civakî, helwestê wê zelal in ji çi bi ehzabê siyasî ê hundir Sûriye rê û çi wekî dijî bi dost û xelkê dirijî. Ez bêjim Tişta ji encûmenê tê xwestin encûmen jê re amade ye û destê xwe dirêj dike bes ez fêm nakim xelk çi dozê dikin alem çi dikin yanî çi ji encûmenê dixwazin encûmenê nekirî em em jî vê pirsê dikin em jî vê tesaulê dikin. Baş e birêz Beşar. Em ê bêne ser hevkêşa siyasî li rojhilatê Çemê Feratê. Çi şirove te ji dawîn pêşhateyan re heye? Rêkeftinên siyasî, hevkêşa siyasî, pêşveçûnên ser erdê çi şirove ji wan re tê kirin û çi ji bo yê pêşerojê dine xuyakirin? Di baweriya me de tiştê anha divê li Rojhilatî Ferat Amerîkana rola xwe rastî jî ew bandora xwe ew rola xwe teng kirine gelekî û xuyayî meydan bêtir ji canibê Rûsî rê vekiriye. Rûs Rojhilatî Ferat ne ciyê wan piştî têkilîya wan bi Tirkan re cî ji xwe cî girtin îro li li Rojhilatî Ferat seranserî hidûd Tirkan re îro cî ji xwe girtin ana Kurekê Bakurê Xweşikdîzê dibêjim ew jî ne bê Amerîkan e bi tîfaq bi wan re îro ana Rûs bi xwe Zêdeyê deriyê tetewu'ê vekiriye heta hinek hinekî îxraat kirin 350,000 lîre Sûrî mehane ji wek rewatib wek ew ji kesê bê bi xwe tetewu'î bê xwe bexş bike. Ez dibêjim îro Rûs di roleke muhim girîng dilîzin di herêmê de. Bi nisbetî me jî wek Kurd ez dibêjim îro ana miletê me ew tevgera me, Di hev re îro ana di sededê ka karibi çilo ev mesela serê kaniyê lê vegerdînê, çilo karibi ev xelkana vegerin. Me dixwest bi rastî jî me dixwest çi di riya Rûsa re be, çi karek hebe heta di riya Tirkan re be. No me miletê me evê me yî sivîl evê di xelk penaber bûn ev vegerin cî warê xwe, ev vegerin ser mal û milkê xwe karibin Ciyê xwe xweşkayî ev bi rastî penaberiyag aniha xastin di li dor nêzîkî Hesekê eva navê kirine waşûkanî bi rastî gelek eziyet zehmetî zor dibînin. Em me ne dixwazin bi rastî ev xelkê me ev kesê me karibin rêk ji wan re bê dîtin ji vê serma Heriyê ji bi rastî di di rolekê de di rewşekê de ne rewşek nayê tehemulkirin. Baş e birêz Beşar pirsa herî girîng. Rûsya wê hêzekê li Rojavayê Kurdistanê ava bike. Li sê bajarên sereke Amûdê, Dirbêsiyê û Til Temrê weke ku ragihandiye. Bi nerîna te mebesta sereke Rûsyayê ji avakirina vê hêzê çi ye? Rast e weke ku dibêje ji bo parastina deverê ye? Baweriya min dê bi tifaq bi rejêmê jî re ye. Ev haziriyê dikin hetanî îro jî, heta îro jî erê dewriyatê ê Tirka û ê Rûsa muşterek hene, ê Amerîkana aliyê din li dor mêlan ba. Ez dibêjim ew bi hewceyî hêzekê ne bibe bedîl ji Esedê re bibe bedîl heta ji Îro ana hecmê heme dikin. Ew îro hêzekê bedîl, hêzekê heme weke esaj, wek şoqa baweriya min dê gişîna wan hino hino dê ji bo dera eva eva a cemaetê yanî ji bona di nav vê îdareyê de hino karibin wê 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 cihê esajê xwe tê bigirin, karibin emn û emanê çê bikin alî xwe ve ew ê Hino hino karibin vê îdarê jî biguherin yan yan hilînin yan lexo bikin yan ka biçe mesîriyê jî. Ez dibêjim herê divê ji bona pêşeroja herêmê rû bi hev re mutefik in ji bo ji bo nehiştina ji bo nehiştina vê îdarê û van quwatên ku wê îdare kir û hember. Baş e birêz Beşar, pirsek di vir de heye. Rûsya heta ku hêzekê ava bike û bi taybetî dawîn li lêdwanên bijin berpirsên ENKS dibêjin Rûsya bi erênî li doza kurdî dimeyzênê, bi erênî li mafê kurdî dimeyzênê, helwesta wê li hember doza kurdî gelek erênî ye. Hêza Leşkerê Roj amade ye, hazir e. Lê em bêjin hêzek ango hêzeke hazir e ji bo ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bê û ewlehiyê biparêzê. Ji ber çi Rûsya madem helwesta wê li hember Kurdan gelek erênî ye, piştê bi leşkerê roj girê nadê ji nû re leşkerekî din.